Derbarê vê yekê û êrişên çekdaran bo ser her du taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd li Helebê, Birêz Welîd Çûlî Vekuler li Navenda Vekulînan ya Furatê li bajêrê Qamişlo dê di gel me de bîtin. Birêz Çûlî rojbaş. Tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Destpêkê em behsa ev bûyerên Eşrefiye û Şêx Meqsûd bikin. Niha dawî rewş li van her du taxan çi ye û pêşbîniya êrişê tê kirin yanî êrişeka berfire li ser van her du taxan bê kirin? Roj baş. Yanî ji xwe dizanim ku rewşa Eşrefiye û Şêx Meqsûd esas bi çifa bi hevpeymaniya dehê Adarê bi girêdayî û ji ber yanî em bêjin gavek ji gavên hevpeymaniya dehê Adarê esas Hevpeymaniya yekê Nîsanê a li orta meclisa her du meclisa her du baja taxa de û muhafeza parêzgeha Helebê de ku bi çê bû. Yanî em dizanin ku xalê wê nî sereke ku hêzê eskerî ê giran ê HSDê ji Helebê yanî ji her du taxa xwe bikişîne bimîne yanî tenê esayîş dimîne. Ew esayîşî bi navê xwe tê guhertin dibe bi navê ê wekterî bi wezareta kar ê karê hundirîn ê Yanî Şamê giştî tê girêdan lê ew endamê wê ezayîşê gerek ji ew ê bin yanî ji her du taxan bin. Baş. Li gorî vê vê rêkeftinê heta astekê yanî xwe girt lê mixabin girê yanî zehmetiyên ku bi dehê Adarê jî hatin kişandin bandora xwe ser Eşrefiyê û Şêx Mexsûd jî kirin. Wek em dizanin Bo gelek xalên dehê Adarê jî pêk nehatin yanî dikarim bêjim bi giştî pêk nehatin. Ji bo wê jî bandora xwe ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd kirin û ew jî Şam vê derînê dibe yanî bi vê bi vê hişmendiyê nêzîk dibe ku di xatîra herî a a telîfa bêjin Baş e. bêjin a Berê Çolî. lewaz yanî. Ez pirsiyarekî bikim bes eger kurtî bersiva min bidey. Ev çekdarên ku derdora Eşrefiye û Şêx Meqsûd girtî li Helebê, ev çekdar di jêr bandor û tewcîhatên Wezareta Bergîriya Sûriyeyê de ne yan tewcîhan, fermanan ji kesekê din werdigirin? Na eva ev ev guman tê tune yanî ev çekdar esas cê xwe yî coxrafî ne yanî cê xwe yî coxrafî neguhertin çekdarê gok hene Hemzat in Hemşat in heta yanî ev kesayetêk heta di vê dawiyê dî ketin wek di qaîmê navnetewî de wek sûc wek di qaîmê hiqûbatê navnetewî de bi taybet Brîtanya a dawî di navê wan de xist Ebû Emşa û Hatim Şeqra û Polat û ewana bi temametî hîn di cihê xwe de ne û biryara xwe ji Tirkiyê distînin yanî. Yanî ji xwe ak di bêtir tekez dikî ji me re got ki ziyareta yanî him serokê îstixbaratê Tirkiyê û him ê wê Baş e parastinê. Birêz Çolî, belge hene ku ev çekdarên li wi derê Biryarê ji Wezareta Bergirî yan ji hikûmeta Ehmed Şer'ê nastînin ji Tirkiye distî. Yanî tenê ev axiftin in. Salih Muslim jî ew axifne kiribû. Yanî we belge hene li ser vê yekê ku ev fermanan, biryaran ji Tirkiyeyê yan ji hêzeka din ya herêmî distînin ji hikûmeta Şer'ê nastînin? Yanî yanî HSD di diyarkirin kê ku bi yanî êk ana di him di me herêma Dêrhafir di şerê bê dawiyê çêbû û him jî şerê êk di ew bendava Tişrînê jî çêbû him jî di Helebê jî çêbû temametî evana bûn yanî evana ewa xwe heykeliya xwe eskerî neguhertin tenê di civaka Ag Nesr dan diyarkirin ku em tevlî fermî bi rengekî şeklî yanî resmî Em tevlî artêşa Sûriyê a giştî bûne, lê di hundirê xwe de biyara xwe heta dawî nastînin ji yanî ji ji Wezareta a Parastinê a Tirkiyê a a Sûriyê nastînin û ne ji Ehmed Şer'a distînin. Bi giştî ji Tirkiyê distînin û evana em dizanin ku ji ji tesîsa wan tê heta ana girêdayê Tirkiyê ne wek çete Tirkiye ew kar tanîn yan Lîbyayê bi kar anî, di Azerbaycanê bi kar anî. Temam. Ev zû bi zû Nikare yanî xwe fesix nekirine, xwe fesix nekirin û tevlî nebûne. Yanî vana rast e resmî xwe fesix kirin dê di hundirê xwe de wek pratîkê de wek xwe man yanî. Baş e berê Çolî. Niha mijara serekî li Sûriye li Rojavayê Kurdistanê yanî heta gelek caran tê girêdan bi pêvajoya aştî û çareseriyê li Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî ev rêkefnameya dihê Adarê ye. Hêzên HSD herî dawî de jî Mesûm Ebdî gotibû em ji. Digel hikûmeta Ehmed Şer'e nizîk bûyne, yanî ji bo rêketinê û cêbecêkirina vê rêkefnameyê. Lê berpirsên hikûmeta Ehmed Şer'e taybet Wezîrê Derve dibêje cîbicîkirina bersiva hêzên Hesedê li ser rêkefnama dihê Aderê wê Sûriyeyê perçe perçe bikin. Yanî pirsyar ev ve ye ev rêkefnameye tu dibêjî yanî were çareserkirin yan were cêbecêkirin Yan cêbecêkirina wê dê bi asan bîtin? Yanî cidiyeta Hesedê di mesela cîbicîkirina Peymana Dehê Adarê cidiyeta wê di ew ê xalê wê der yanî xalê ku gi tim û dayîm ev xal ê netewî li ser asta Sûriyê giştî ne û Hesedê jî bi vî rengî dibêjî pê gerek meselen em dibêjin gerek agirbest dewam be agirbest di cê di cê zeîf de yanî dîsê Şer derdikeve yanî cê zehîr de êk tê de mesela Hesedê yanî wek bêjin lewazîk tê de yanî mesela dorpêçkirî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê çawa Şêx Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê ji aliyê xwe de wê şer bikin yanî ne mumkin e aqil qebûl nake ev ji aliyekî de ji aliyê din de meselê penabera yanî penaber giş penegeriyane meselê destûrî got ku îtîfaqiya dehê Adarê de em dizanin ku elana destûrî piştî îtîfaqiya peymaniya dehê Adarê bi sê roja çar roja derxistin ew destûr ew elana destûrî tersî xalên dehê Adarê kuştî bûn yanî ev ji milekî di ji milê din de rast e yanî HSD diya heta astekê bi wan re û wan jî erênî kirin li ser mesela ku destpêkê demca eskerî di yanî ana bêtir diyalog ser meselê eskerî ne leşkerî wê bi şerê tevî hev bibin. Di rûniştinê dawî de Şerh ev qebûl kir, da diyarkirin ku em mesuliyê vê meselê re neyên hadiriya garantoriya Emrîkî de yanî Koper wek serok wek fermandarê ê Sêtkom û heta Barak jî wek şanda Emrîkî em her du hazir di haziriya wana de yanî erêniya xwe dane li ser van vê şeklê ku bi tedî rengê tevlêbûna leşkerî çirekî bibe. Ev ev me ev diyar e ku ser asta ser asta sê firqayî û sê elwiyelî. Berê Çolê. Yanî tefiqî Cenabê we û naşin. Cenabê we vekûler in ji navendeka vekûlînan li Sûriyeyê bêjin. Yanî kêşeya Hesedê digel hikûmeta Ehmed Şer'î merkeziyet û lamerkeziyet ye. Rast e yan ne? Rast. Temam. Rast. Baş e. Hesede dixwazîtin lamerkeziyet hebîtin. Ehmed Şer'î jî naxwazîtin La merkeziyet hebît dixwazît merkeziyet hebîtin, navendî hebîtin. Di vê yekê de Tirkiya dijî la merkeziyetê ye. Emrîkayê jî weke pîwist yanî nerîna xwe li ser la merkeziyetî nîşan nedaye, negotiye em piştgîriya la merkeziyetî dike, her digel merkeziyetê dane. Yanî ev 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 şertê Hesedê di vê tewqîtê de yê quris niye, giran niye, baca wê yekê nayê dayîn. Na yani yani beriya bişî ji bo ku helwesta Amrîkî em bidin diyarkirin yan jî em bêjin silûkê Amrîkî di aliyê vê meselê dibê çawa yani Amerîka ne bêdeng jî yani de demêk Amerîka dibêjî gerek demj bibe yani mesela Amerîka ji alîkî do Macron de yani ê Fransa diyariya xwe da jî dibêjî Kurd divê ku mafê xwe bistînin di riya tevlêbûnê re. Mana di riya tevlêbûnê re çi yê? Na Amerîka wê dixwaze. Amerîka dixwaze ku bi vî rengê Şamê ev dest ev rengê ku bi desthilatdar li Şamê hatî kirin gelek sûc kirine û gelekî nikarin xwe ji meselê ji fikrê cîhadîstê jî xwe dûrî wê naxin ji silûkê cîhadîstê xwe dûrî wê naxin. Ji bo wilo Amerîka dixwaze xwînekê biguhere. Xwîna vê herêmê yanî vê desthilatdarê biguhere ku bi kê biguhere bi eqîda din eqîda a ilmaniyetê a medeniyetê A demokratiyetê yanî a eqîda wek mesela eqîda Hesedê bi vî rengî Temam. mumkin e ku ev de hikûmet bi rengekî rasterast heya astekê karibe ku dewam bike yana bê wilo zehmet ji vê hikûmetê re ji bo Amerîka dixwaze vê hikûmetê bi ser xîne. Bi ser xîne bi çi? Bi piştgirtiya Hesedê bi ser xîne. Fe ji bo wilo ez dibêjim Ne mumkin e ku Amerîka ji Hesedê re bêjî bi çeka xwe deyn û tevlî wê nabibin. Ne mumkin e. Ji ber ku hêzek nerêxistinkirî nikare nikare vê desthilatdarê serrast bike. Vê rêxistinkirî bi heya serrast bike. Ji bo wilo jî ji bo wê jî yanî divê heyeta a parastinê divê ku nisbak bilind ji Hesedê di nav de bi di pêşengiya wê nade bi yanî di qiyada wê nade bi. Divê Mesela wezaretin hene mesela bêjin a taxa yî a ku birêz Mezlûm dibêjin bê a taxa xeta sor e. Ev ev meseleyê girêdayî bi aboriya Sûriyê giştî be. Nabe ku bela yanî bi rengekî merkezî têkeve. Ji bo wilo ji bo meselê saziya jî vêk sîstemek ji saziyê ê Bakur Rojhilatê Sûriyê li pê danîn aliya girêdana wê pê bi alî nenavendî bî yanî ew nenavendiya em dibêjin nenavendî bi ser asta îyaleta yanî mumkin wilo çêbibî. Temam, dest xweş. Birêz Welîd Çolî, vekuler ji Navenda Vekulînan ya Firatê li bajêrê Qamişlo dige me û gelekî spas hûn her hebin.